Ev e Dumîs e, cihek li dewrûberê Duhokê li bakura Iraqê ku berî nûke wekî kempeka leşkerî bû ya Sedam Huseynî. Rêkxirawa Dumîs bû pêşve êxistina civakî yan DOCD destpêka wê di zibrî de sala 2004 ê. Da ku harîkariya awara biket bo zanînê û çelekiyên civakî, piştî wan ridanên nexweş yên. Ev xaniyê em sehtkeynê di vî parça vîdyoyê de dibêjinê xaniyê şîn. Xaniyê şîn wekî senterekî ye bo zanîn û çelekiyên civakî û hosa wekî avahiyekî serekî ye di jiyana awarê Dumîs de. Hindek ji projektên fêrkirina yê DOCD ev e ne. Kursê îngilîzî, fêrkirina kompîuterî, cavdana saxlemiya dêk û piçîka. Çewaniya dirustkirina xwarina, pirçtiraşîn bo afret û zalaman, çakkirin û girêdana hewa fênkera, xûlên dirwarê bo afretan, mêdya û rojmevanî. Çalakiyên civakî bo zarok û mezinan, her wisa komkirina xêra ji xêrxwaza. Ji encama çavdana kêm, xaniyê şîn yê bêserûber bûy ji ber ritûbatê û kîv bûyne. Serê ray vê çendê, herdem qerebalixeka zor li vî xanî heye ji ber çalakiyên DOCD. Ji ber vê çendê ev xaniye cihekê saxlem û baş nîne bo wan yên çinê. Projê me, Geşbîn, hevkariyeka di navbeyna Kuliya Umyo ya Swîdê û DOCD û Kemsa, Kemsa Komala Qudabiyên Nûjdariya yên Kurdên Ewropa. Geşbîn ramana wê pişkivîn, helatin û bihîvîbûn û hosa projê me divêt evî avahiyê şîn nûjîn kêneve. Plana me ew e evan tiştêt henê di vî avahî de bedil keyn. Nûkirina çûnejorê û derkeftina avahî, berfirehkirina avahî, girêdana xetekê karebê û înternetê nî, her hosa danana nav maleka nî. Heke te divêt harîkariya me bikey di vî projeyê de, pareyekî bike xêr bo nûjankirina avahiyê şîn, zehmet nebidin peywendiyê bi me bikey bi rêka peycê me yê înternetê, geşbîn dot com. Hîn dê pê zanînin berfirehtir bînin li dimahîka vîdyoyê.